14 11 roja cîhaniya nexweşiya şekerê ye. Ev nexweşiya derencamê çendîn egeran peyda dibêt ku diyartirîn eger jî xwarinên nesaxlem û encamnedana werziş û livînan zêdebarî fişarên derûnî ye. Beşeka nexweşan jî dibêjin em dermanan ji bazarî dikirîn. Ji ber ku eger çareserî li nexweşxanên hikûmî bi dest bikevin jî cor û kualitiya wan ya baş nîne. Ev e çûyme çelê, ev ê şel def min. Ey da bêt rî lê pêt xwe bike tê de, ey da bêt tirşîmza çilê bike. Baş hemî derke çi nebî îlac hebik. Hebkê jî misekine. Xwe det kirin. Te çima seydelî? Çawan çûbîya min jî nezanî bes li vê nexweşxaneyê de derket got şekira te heye. Gava min şekir vexwar an nan zêde xwar teqrîben 300 350 caran xwe 400 ê det. Yanî heke biçine nexweşxaneyê caran peyda nabitin û seyare ye bes sukê jî yanî dermanê wê her dermanekî fiyeta wê yek nîne bes wela zor e. Giran in giran in. Ez qewî neçem îlaca wê bixwim ber zextê. Bes elhemdulillah hinde cara dê bilind bîtin. Bes ez zanim ez pêşembiya û duşembiya roja digirim hinde cara. Kiva min rojî girt. Ê ku dê hête xwarê û qewî nizî bizî ser nakevî te bêjî. Elhemdulillah bi fadlillah. Hinde cara çîne xestê wel girîn mecanî dene me. Bes wekî dê ekserî bes em çîn mutkerên saydeliya dikerîn. Li Herêma Kurdistanê amarên nexweşiya şekirê bi rengekê berçav berev zêdebûnê çûyne. Li parêzgeha Duhokê jî 33,000 nexweş hatine tomarkirin. Amarên me yên ev sale nexweşên heta ev rûke hatine tomarkirin li parêzgeha Duhokê 33,227 nexweş in. Ji wana 26,000 akinciyên parêzgeha Duhokê ne û 6,000 aware û penaber in. Bo ev sale nêzîkî 1400 nexweşên niyê hatine tomarkirin. Her wesa jî pitirî ji 150,000 nexweşa hatine çareserkirin li klînîkên nexweşiyên şekirê Zaxo ta Akrê. Amar gelek berev zêdebûnê ve çi ne bes li parêzgeha Duhokê berê seranserê cîhanê ev rûke pitir ji 600 milyon kesa helgirê vê nexweşiyê ne. Nexweşa şekerê bîte bargiraniyek ser sistemê yê saxlemiyê û gelek teklîfa wê gelek e û nexweşê wê dimahîkê gelek nexweşiyê dî jê çibin wek nexweşiyê yê demara û yê dilî û yê çavî û yê heta bîre gehîte wî radey ku pê mirovî bihte virîn. Ev rûke de em dê rabîn encamdana çendîn pişkinînên nexweşiya şekirê da ku ew ê her hewlatekê ku çi nîşan an çi zanî ser nebît ka wî nexweşî heye yan ne da ku heke Xwedê neket hebît em bêjin tu wext da bihte destnîşarkirin da şêt çareseriya xwe wergirît berî gehîte qonaxa ya mudaefata. Şêwazê jiyanê û corê xwarinê rastewxwe kartêkirinê li ser saxlemiya mirovî dikin û caran dibine egerê nexweşiya şekirê. Li seranserî cîhanê zêdetirî 600 milyon nexweşên şekirê hene. Lewma hişyarî bi hevwelatiyan tête dan da ku pişkinînan bikin û rêja şekira leşê xwe bizanin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.